Roj baş, merheba ji we re hûn baş in. Diyariyek ji min re, tiştek ji min re ji Orfa, ji Bakurê Kurdistanê, ji Roha hatiye. Roha yek ji bajarên mezin yên Bakurê Kurdistanê ye. Diyariyek ji min re anîne, li ser nihas çêkirine, tabloyek e. Sûretê ku di promoya me ya Rûdawê de derbas dibe, yanî Beşek ji wê promoyê li ser vê tabloyê çêkirine, şandine. Mala we ava, destê we sax be. Hem kesên ku ev tablo çêkirine hem jî kesên ku ji wê derê ji roha ji min re anîne. Dizanim hejmarek gelekî mezin ji xelkê me yê Bakurê Kurdistanê li bultena min temaşe dike, li heft temaşe dike, li Rûdawê dinêrin û spas bira çavê we çavê we her demê li ser Rûdawê bin bi rastî. Em ji bo we kar dikin. Ji bo we westa dibin. Destê we sax be. Tiştekî ciwan e bi rastî bi dilê min e. Wek soranî dibêjin mandû nebin, newestin û û ji we hez dikim û hûn her hebin.